Get your hands up! Îstixbarata Amerîka ji sîxurên xwe yên ku li nava koşk û xeleka yekem ya serokê Venzuelayê bi cih kiribûn peyamek şand. Ji wan re got, Go! Ji wê rojê ve Amerîka dizanî ku Maduro çi dixwe, diçe kwî derê, li kwî derê radizê, çi li xwe dike û kîjan ajelî jî li mala xwe xwedî dike. Heta berbanga sisiyê vê mehê, dema ku roj li Karakas hilat, desthilata 13 salan ya Maduro bi dawî hat. Bi bêcemeyekê û bi çavên girtî xwe di destê leşkerên Emrîkî de dît. Di dema ku sîxuran ji mala wî agahî didizîn, hêzên taybet yên Delta yên Amerîka mînakeke mala wî çêkiribûn. Rahînan li ser wê yekê dikirin bê ka çawa dî wî bigirin. Ev hemû di bin çavdêriya birêveberê CIA, wezîrê şer û wezîrê karê derve yê Amerîka dihate kirin. Plana êrîş, girtin û heta kuştina Maduro jî demek bû ku amade bû. Destpêkê hizir li êvara Christmasê û şeva serê salê dihatibû kirin. Lê keş û hewa ne guncaw bû. Lewma saet 22:48 xulek. Donald Trump ji hêzan re dibêje riya we vekiriye û Xwedê bi we re be. Hêzên taybet yên Amerîka Delta ew hêza ku serokên welatan jî xwe li ber wê nagirin bi piştgiriya balafir, keştiyên şer, dron û bi dehan çekên giran ber bi mala Maduro ve çûn. Leşkeran ji bilî hilgirtina bi dehan kîlo çek û teqemenî ji bo birîna dîwarên hesinî û konkrêt yên mala wî amoreke birînê bi xwe re biribûn. Piştî çend saetan ji vê fermana Trump hêz digihêjin ser mala Maduro. Dibe teqe û dengedeng. Parêzvanên Maduro ku van demên dawiyê piraniya xwe Kubayî bûn, gule li helîkopter û leşkerên Emrîkî reşandin. Rast e helîkopterek derb xwar, lê leşkerên wê bi selametî daketin û hemû astengiyên parêzvanan derbas kirin. Maduro destê hevjîna xwe digire. Dixwazin birevin nava wê jûra ku berê ji bo xwe çêkiribûn û deriyê wê jî polayî bû. Lê leşker digihêjin ser wî, stûyê wî digirin. Ew jî dawiyê hawar dike, teslîm dibe, daxwaza rawestandina teqeyan dike. Trump piştî operasyonê çi gotiye? Dibêje, Baş bû ku xwe radest kir, baş bû ku teslîm bû. Dibe ku bihata kuştin. Eger biçûya wê jûrê jî sûda wê tune bû. Ji ber ku menê di 47 çirkeyan de biteqanda.